Mirovahi tim di meraqa yên li aliyê din damaye. Tim xwastiye ku xwe bigihîne yên li wî alî. Gelo li wî aliyê din çi heye? Ji ber vê sedemeyê ku her tim ketiye nav lêgerînan. Mirovahî her ku li ber Xwedayê îcadên ciyawaz peyda kiriye. Heya dîtinên derbarê gihîştina yên nehember bûye mîladek, bûye nîşaneyek ji yên bexeydir e. Paşê bûye bêje ku gelan gotine bila bibe pira aştiyê di navbera me de. Pira genderê ya li Gextê ya Semsûrê yek ji pirên kevnar û xwedî mîmariyeke hêja ye. Pir bi daxwaza İmparatorê Romayê Septimius Severus piştî zayînê di salên 293-211 de li ser çemê genderê hatiye avakirin. Pira genderê yek ji bermahiyên İmparatoriya Romayê ya wekî bîrdariyekê hatiye avakirin. Yek navendî yek ji coya valakirinê du kemberên wê hene. Bi kevirên jêkirî ango kevirên hêlû hatiye çêkirin û giraniya her kevirekî jî tonekî zêdetir e. Firehiya pirê 7 metre, bilindahiya wê 30 metre û dirêjiya wê jî 120 metre ye. Di pira genderê de taybetiya herî balkêş ew e ku di avakirina pirê de qet xerç nehatiye bikaranîn. Pir di destpêkê de nizm û paşê gav bi gav bilind dibe. Li her du aliyên wê jî bi heman awayî bilindahî çêdibe û di navendê de jî qubeyek tê xuya kirin. Ev taybetî jî dike ku pir hem qayîmtir bibe hem jî wek bîrdariyekî xuya bike. Li destpêka başûrê pirê li her du aliyan jî stûn hene. Li ser her stûnekî kitabe hatine nivîsandin. Li ser stûnekê navê İmparator Septimius, li ser yê din jî navê hevjîna wî dinivîse. Di têketina bakurê pirê de jî stûneke tenê heye. Li ser kitabeya wê stûnê jî navê kurê wan Karakalla dinivîse. Li hemberî wê stûnê kitabeyeke din jî ji bo kurê wan ê bi navê Geta hatiye çikandin. Lê piştî ku Karakalla dibe İmparator birayê xwe Geta dikuje û li ser navê wî çend bermahî hebin hemûyan hildiweşîne.
برماهی چیروکین خو به خو جمه را ود بیجن تنه دوی ام گهدارکرنا وان بزانن جبر کو دیروک دنگی خو بلن ناکه به پسته پسته آخوه هکه ام باش گوه ندنه دبه کو ام هنتشتان شاشی ببهیزن پشتی چکرنا پره د سردما امپراتوریا رومای دا گلک چاران هاتیه نوکرن لی دیروک آوان نوکرنا نایزانین نوکرنا دما تیزانین سال 1997 بری نوکرنه وسایت انگرانی آوان بقاسی 5 تونان جی دکاربون دسر را درباس ببن لی پشتی نوکرنه به تا آوایی ترمبیل نکارن دسر را درباس ببن هیبتا پره مروف دکه ناف خیالین جور به جور و دکه کو خیالین وکی هیبتا خو هیزدار به مروف بده جین. به هبون و قایمبون خو دبه کو هن پیامان دده مروف. دبه کو دنگی خو لجیان آمه دکه و دبیجه شر، پفچون، آنجی تکچون نداویا هبونینه. ده هر گوهرینه که ده جیانه که جدا لبر مته راخستن. مانه هر کو دستلاتارین آخه گوهرینه قدر آوه آخه جی گوهریه. لی برماهی شارستانی خیرخواز به سر کتنه و هبونا خود پاراستنه. کمبرا پرا گندری جنود و دو کورین گران هاتیه آوا کرن. او لگور کتی گوتن گرانیا هر کوره کی بقاسی نه آنج 10 تونیه. بجهکرنا کوران با آوایه کی پسپور هاتیه هوناندن کو پرا گندری لدیجی اردهج اتفاقین خوزایی قایم به. بکارانینا منطقه خرجی جی لوی دره دردکوه پیش بریمه. جبر کو خرج نه هاتیه بکارانین کور دکارن جه خو هنکی بلیزن و پشتی بابلات دی سال جه خو وگرن.
ku mirov zanînên serdemên berê tîne ber çavên xwe ne pêkan e ku mirov ecêb nemîne. Li gel ku di wan sedeman de zanist û teknolojî bi pêş neketiye jî texmîn û dîtinên wan ên pir serkeftî hene. Di roja me da mirov dikare çend dewletan bijmêre ku bi 100 salan an jî 1000 salan avahiyên wan dê li ser piya bimînin. Piştî avakirina avahiyên roja me bi 10 salan avahî bêyî karesetan jî xwe bi xwe kevin dibe û dirize. Piragenderê her wiha ji bo şêniyên herêmê cihê ger û geştiyê jî. Cihê bêhinvedan û vehesînê ye. Şêniyên herêmê di rojên ku hewa xweş de tên derdora pirê û seyraneke xweş dikin. Dengê çemê gendereyê aramiyek û kêfxweşiyekê dide mirov. Çawa ku navê pirê û çemê yek e, ahenga wan a bi coşî yek e. Pira genderê destê xwe ji nava dîrokê dihêjîne û wê helbesta şaristaniyan ji me re dixwîne. Mirov şaşwas, mirov mest li pira kevnara guhdarî dike. Pira genderê bila strana xwe bêje.